ئەمڕۆ ڕوویدا گۆڕانکاریەکی زۆر خراپە لە پرۆسی سیاسی لە هەرێمی کوردستان. پەرلەمان بخوا بێ سەردەما هەڤرێکیێژ کارکەتیا 5 ڕۆژێن دنجی ئەو هەیەما 6 ڕۆژانجی بێداویتێن گۆلگۆری یاسایە سەرۆکاتیە هەرێمێ ji bo هەڵبژاردنên serokekî nû ji bo herêmê hatiye diyarîkirin. Berî çend mehan aliyan behsaweyekê dikirin ji bo govelahiya yasayî çênebê. Di vê alî berî 19 tebaxê lê ser pirsa serokatiya herêmê bigihên lihevkirinê. Lê din hade pirs û krîz bi awayekî aloz û tevlîhev bûne. Got eger alî jî bixwazin bigihên lihevkirin û sazanê her velahiya yasayî çêdibe. Di vê heyamê de rojane aliyên siyasî bi gotina wan ji bo çareserkirina krîzan çendîn civînan encam didin. Lê hingî krîz gelek bûne, heya niha nediyar e kîjan krîz dewlehiya civînên aliyan de ye. Çareseriya krîza mûça yan çareseriya krîza serokatiya herêmê yan jî çareserkirina krîza nû ya golê hikûmetê û parlemanê serhilda ye bi sedema têkçûna peywendiyên partî û goran. Tevgera goran got van rojan de wek bereyekê li hember Partiya Demokrata Kurdistanê derketiye. Dibînê hemû krêz girêdayî krîzeke serekî ne. Ew jî krîza serokatiya herêmê ye. Di hember de jî partî dibîne tevgera goran hemû krîzên di nav de krîza derengketina mûçeyên fermanberan wek karteke fişarê lê dijî partî bekar aniye. Ji bo got partî di pirsa serokatiya herêmê de teslîmî daxwaziyên goran bibe. Di niha de partî rijde li ser wê got Yûsif Mihemed ji postê serokê parleman bêdûrxistin. Vê yekê jî krîz kûrtir kirine. Ji ber ku heya rewşa parleman asayî nebe, tu gev bi arasteyî çareserkirina krîza serokatiya herêmê de nayên avêtin. Heyan ha nezelala kengî rewşa parleman asayî dibe û her wiha kengî parleman dest bi rûniştinên xwe dike. Herçende nerînek heye bi taybetî ji alî fraksiyona goran ve ku bi sedema rêgirtin lê serokê parleman dê dema çûna wî ji bo Hewlêrê. Parleman lê cagî din bicivê. Lê ji bo vê jî arîşe heye. Got gel û rêjeya yasayiya parlamentaran amadeyî rûniştinê dibin, di niha de bi sedema kûrbûna nakokiyan. Krîza serokatiya herêmê danîne anîşkekê ji bo got heya pirsa serokatiya herêmê bê yek alîkirin divê destpêkê çend arîşeyên din bên çareserkirin. Yekem, divê peywendiyên navbera aliyan bi taybetî peywendiyên navbera partî û goran asayî bibin ji bo godan û standin dest pê bikin. Ji bo vê mebestê jî her yek ji yekîtî û yekgirt û komal bi gotina wan dibizav de ji bo asayîkirina rewşê. Duwem, divê çarenivîsa serokê parleman bê yek alîkirin. Sêhem, divê çarenivîsa wezîrên goran di nav hikûmetê de bê yek alîkirin. Bi watayekê din bi wê cure got partî behsa pêkanîna hikûmeteke nû dike, divê çarenivîsa piştdarîkirina goran di hikûmetê de bê yek alîkirin. Çarem, piştî wê gavê wî wextî divê her pênc alî ji nû ve dest bi danûstandinan bikin. Cêbecekirina her yek ji van gavan demê dixwaze. Lê ya got di nav wan de nezelala gelo heya demê yek alîkirina pirsa serokatiya herêmê 4 alî çawa teamûl diger barzanî de dikin.